Niha ku em mijarê bînin dewleta Tirkê ne dewleta Tirkî hîro xazê kîmyasal meşand dide şixulandin li ser çiyayê Kurdistanê yan li serê kanê da şixulandin ya demakê li Efrînê şerê Efrînê de da şixulandin. Yanî eger ku em dewleta Tirkê bi van mijarê hûnî bi dest bigirin em ê dîroka dewleta Tirkê nas nekinin. Dîroka dewleta Tirkiyê ji destpêka hereketa kurdî ku dest pê kir bi xaza dest pê kir, bi kîmyasalê dest pê kir. Yanî mere kanê vê bêje, mesela li Çiyayê Reşkê, li Çiyayê Reşkê 49 heval ku dema şehîd dikevin, şer dikin, şehîd dikevin, ew cinazeyê we hevalana hûr hûr dike, dare li ser bajarê Hekarî bela dike. Hevalê ku dimînin dil û hundirê wan derdixîne. Bi cinazeyê şehîd tê lîstin, cinazeyê şehîdan tê lîstin. Yanî dîroka dewleta Tirkiyê ev e. Serê şehîdan, serê însanan jê dikirin wek xeml û xêzeke ji xwe re didîtin pê sûretê xwe derdixistin. Yanî va dîroka dewleta Tirkiyê. Li Geliyê Zîlan dixwazî, li Koçgirî dixwazî, li Agirî dixwazî, qetilama Ermeniyan ku niha dikeve rojeve 107 sal xwe derbas kirin. Kurd û Ermenî berdane hev de bi salan, bi hezaran însan ji hev dan kuştin. Digot yanî min gelê Kurd Ermenî qedand me gelê Kurd jî ser bêton kir qediya yanî. Dema hereketa Kurd cara yekê di 43 salan bere dest pê kir, careke din dewleta Tirkiyê dî ku tiştekî ne dîsa dest pê. Ji bo wê yanî wê xaza kîmyasal jî bide şixulandine bi bi rixmî di qanûnên navdewletî de demê ku em mijarê bigirin dest eger ku memnû e Wek dibê jê xaza kîmyayî bide şixulandin, gerek e memnû be jî ji xêrî eskerê xwe li hember însanan şer kirin bide. Niha ê ku ve fet ve care li çeyê Kurdistanê ji 24 mehê de 23 mehê de şer dike ne eskerê Tirk e. Gerek e hinek rastî hene êdî em baş zanibin. Çeteyên ku ji Idlibê, ji Lîbya, ji ji her derê kom kirin anî hatin, ew çiyana, ew eskerna li gor derfetê çiyan, li gor cografiya çiyan perwerde kirin wî vedişîne şerê. Niha gî bi hev de girêdayê, yanî li ber ke çiqasa mihawele kir, ew pîlanê ku xwestin Rojava bi tevayî bi dest bigirin, pîlana Erdogan û Trump bû. Eger ku di întîxabata de Trump bi ser keta, mesela hediya xwe Rojava giştî bû. Yanî me re kane vê bêje, yanî gelek pîlanê ku danîn gor derfetên dihat xwestin bi ser neket. Gor armancê hatî xwestin bi ser neket. Di Lîbya de şikest. Me re kane vê rastiyê bibêjê. Di Erzerbicanê de şikest. Di Karabax de şikest. Yanî min re hinek tişt hene me re ew bike. Yanî wek dibêjin hêrsa xwe tewre talî û kerba xwe tewre talî di çiyayê Kurdistanê de dixwaze derxe. Yek çete kom kirin li çiyayê Kurdistanê dide şer kirine, di di xazê napalm dide şixulandine, çi ku xazê napalm berî wê li Codî jî da şixulandin. Xweşik tê bîra me yanî. Di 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 salên 2000 berî 2000 de li li çayê Cotî jî da şixulandin. Hêjimarek heval wê derkê jî bi wê xazê şehîd ket. Wê demê de heta rê hîro kesek rojekê ji Tirka re nabêje çima. Çi re nabêjin? Mesela heta Tirkê dihinî Erdogan tesrîhekî xwe derdixe. Dibê civîna me Hilf NATO va rojana heye. Eceba wê Trump pişt Kurda bigire lê wê pişt me bigire. Yanî ji riya rê de wekî çawa wek em bêjin polisekî, wekî yanî şertakî, wekî eskerekî Tirk di Rojhilata Navîn de dan şixulandin. Û dixwazin xerîteya Rojhilata Navîn jî bi Tirka bidin guhêrtin. Û bi Tirka jî karê xwe bidin meşandin. Ji bo wê jî Tirk gaza kîma sal bide şixulandine, êrişî Rojava dike, êrişî ke derke Lîbya dike, Karabax dike, Kurd dike. Zêde ji Tirka re dengê xwe nekin çi ku pîlan yek in yani. Yanî tiştê ku hîro Ewropa, Hilfin NATO, em bêjin Umma Mutehîdeyê ku kî dibe bira bibe, nikane tiştine bi xwe bikin, bi destî Tirkan dixwazine bidin meşandin. Yanî di rûçikê de dewleta Tirk e. Belkî em niha her kes dibêjin va dewleta Tirk dike. Ema di rastî ne dewleta Tirk e. Ê hîro li hember me şer dike NATO ye. Ê ku hîro li çiyayê Kurdistanê şer dike NATO ye. Dewleta Tirkiyê xazê kîmyasal ji kur anî? Dewletê Tirkiyê li serê kanê xaza kîmyasal ji kur anî? Li çiyayê Cûdî xaza kîmyasal ji kur anî? Ew cesaret û qanûn li ji kur anî hat ku bide şixulandin. Eger ne NATO di pişta be. Eger ne Partiya Karkerê Kurdistan ba, belkî dewleta Tirkiyê ew qisa niha pêşî neketa. Va rastiya ke ye. Bi derketina Partiya Karkerê Kurdistan ku di nav dewletê dinya de gotin îrhab e ku pkk kirina lîsta îrhab e, Tirkan xwe li ser wê jiyan kir. Îro sîlehê hane ku dixwazine ku çi dixwaze li ser wê distîne ye. Kete hilfa NATO bi xêra pkk kete hilfa NATO. Û dixwaze vê jî bide şixulandin. Yanî dixwaze cara yek dînê ew kîna hane ku ji her derê xesirî li çiyayê Kurdistanê derxîne. Heqda xwe dixwaze li çiyayê Kurdistanê derxîne. Lê em tiştê hane ku di vir de tiştê xerîb û ecîb dibînin çi ye? Ku heta niha Başûrê Kurdistan bêdeng e. Em silavê xwe ji vê derkê hetanî çiyayê Kurdistan yan jî me re kane bêje Başûrê Kurdistan ji gelê Başûr re dişînin. Ku bûne mertalê zindî ye, li gelek cîhan bûne mertalê zindî ye, li hikûmeta Başûrê Kurdistan hêviyê me ku jê hebûn yanî ku em hîro ku dawa biratiya gelan dikine, ku em dibêjin gerege êdî ew tiştê hane ku tirkan, dewletan, dinyayê bi serê me kirî em kurd parçe kirin. Em careke dînê kurd li xwe vegerin ku em karibin mafê xwe bi dest bixin. Lê em dibînin di va êrişan gişkî de, êrişê ser Rojava, êrişê ser Çiyayê Kurdistanê, êrişê li gelek derfet ciyan em dibînin Başûrê Kurdistanê bêdeng e. Em xwedî dîrok in. Û însanê xwedî dîrok û însanê xwedî heqîqet li ser heqîqeta xwe jî dixwazî bira bira bi tifingekê bê, dixwazî bira bi çokî bê wê berxwe bide. Em xwedî dîrokek berxwedanî ne. Me ji eştaran dest pê kirî. Me ji dîrokên herî kevn ji kawayan dest pê kirî. Gelê Kurd ji dîroka xwe de çi gelê dîn ba tiştê ku bi ser de hatî gereke hîro tune ba. Yanî pir gel hebûn wekî me hatin wendakirin, hatin tinekirin. Lê dîrokeke me Kurdan xwedî berxwedaniyê heye. Û dîroka PKK'ê jî em vê rastiyê nas dikin. Yanî dîroka PKK'ê roja ku PKK dest bi xebatê kir ji hevalên Heqî, Kemal û Mazlûman dest pê kir, yek gotineke me heye. Ew çi ye? Berxwedan jiyan e, ji dervê wê tiştekî me tune ye. Yanî gotina Mazlûm Dogan e dibêje ez sir didim, serî didim lê sir nadim. Ji bo wê dîrokeke me pkk berxwedaniyê heye. Bira dinya ve jî baş zanibe yanî eger şexsek ji kurd bimînê, şexsek ji kurdê berxwedêr bimînê li serê çiyayê Kurdistanê ne bi derfetî herî biçûk bê, bira dixwazî bi wa latên çiyayê Kurdistanê be dîsa wê berxwedanî dewam bike. Û em vê jî ji gelê xwe jî û ji gerîlayê xwe jî bawer dikin. Çawa li Zapê peya hat, siwar hatin û peya çûn, çawa li gelek cihên Kurdistanê mesela di 92 diya de dîrokeke ku her kesî digotin pkk nema, bi hêjmarê herî kêm We çaxê Îtîfaqê Başûrê Kursan re hat çêkirin. Navê operasyonê li xwe kirin digotin sendewîç operasyonî. 95 nav li xwe kirin gotin operasyona ji hesin di bin ketin. 97 dîsa wek dibêjin digotin Mûrad operasyonî. Di wê operasyonê de dîsa digotin yanî gerek e êdî yek ji pkk nemîne dîsa bin ketin. Yanî ew hêviyê me ew hevalanan e. Ew gîrlana ne, ne derfetê me kêm bin, bira dixwazî tiştekî jî dest me de tune be, em Kurd xwedî dîrokek in û xaseten jî pkk xwedî berxwedaniya dîrokî ye. Ji bo wê jî xwedî îrade ye, xwedî sozek e, ew soz jî em serê xwe didin lê em sirê xwe nadin. Di çiyayê Kurdistanê de dîsa em ev serkevin. Çawa ku peya siwar hatin peya çûn, wêna dîsa siwar harin û dîsa jî peya herin. Yanî em bi vê bawer in û em ji Kobaniya Berxwedêr heta Çiyayê Kurdistanê silavê xwe dişînin. Em li pişta gerîlayê xwe ne. Ne bi gotin, bi fiil. Çawa ku Rojavayê Kurdistanê me bi hezaran heval bedel dan li Çiyayê Kurdistanê şehîd, em ê careke din jî bidin û em hazir in bi her hawî li kêleka gerîlayê xwe ne, piştgiriya gerîlayê xwe dikin. Em gerîla ne, gerîla jî em in.